Bi rêya Skype'ê em ê berê xwe bidin Şehba ji wê derê Zeyneb Xelîl berdevka rêxistina Sara ya Efrîn Şehba beşdarî bultena me dibe. Birêz Zeyneb dema we baş be ji xwe herî dawî beriya du rojan rêxistina mafê mirovan a Efrîn Sûriyê bi raporekê navê 10 jinan ku ji dema dagirkirina Efrînê ve hatine revandin û li zindana navendî ya girêdayî çeteyên dewleta Tirk a dagirker tên ragirtin û cezayên herî giran û hem ê îdam û darvekirinê li wan hatiye birîn eşkere kir. Derbarê vê yekê de hûn çi dibêjin gelo ew zindana navendî li gorî agahiyên dest we de weke rêxistin çend jin li wir girtîne niha? Em jî bi xêr hatine qenalê Rojava dikin. Em dibên ji roja Efrîn dagirkirine heya roja hir û her tim jina digirin û dikin zîndana. Bes nedikin zîndana her awakî yanê bi çi tundî dibê li ser jinê tê meşandin, ji lêdan, ji kuştin, ji her tiştekî, her islûbekî ney baş li ser jina tê meşandin. Ber ku jinayê me yî Kurd xwe nas kiribî, bi siyasetê re dabîye standin, bi milê civakî de xwe rêxistin kiribî, her dereke de jinê xwe nas kiribî. Dijmin jî ti carî wê qebîl nake. Dixwaze jinê tim tineyî bike. Bi şexsa jinê de miletê Kurd yanê îmha bike. Hevnê di Efrînê de mane jî ev jinina bi axa xwe ve girêdayî bîn, nikanî destê xwe ji axa xwe berdana, yanê her hin jî bi tiştekî di wir de man. Î heyê nikanî derketa, dijmin jî ji wê rojê de heriya roja her û her tim digirê û çi astengê heye gil ser jinê dimeşînê. Belê. Em dibê va heya Birêz niha Zeynep, çi til ger tu dengê min dikî, wek rêxistina Sara hûn rêxistinek ya têkoşîna li cihê tundiya li ser jinan in. Heya çi radeyê agahî ji hundirê Efrîna dagirkirî digihêjin dest we? Da ku hûn dosya amade bikin derbarê van binpêkirinê li dijî jinan tê girtin. Dosye tên dest me em jî bi rêya mafê mirovan re em wan ve ew ê me bi hev re heye, tensîqê me bi hev re heye, em ji cem wan dibin, em jî dosyê xwe yanê me tiştek bîst em li ser wê esasê em radibin çi kar xebat hebe gi ji dixyaniyê gi ji meşe çi ye piştgirî wê jinina bikin, wê jinê di Efrînê de astengê dibînin. Ji bo wê jî em yanê tensîqê me bi mafê mirovan re heye, bi saziyê din re hene, ber çû tiştek di Efrînê de bî em jî yanê agahî me jê hebe. Belê, piştî dosya digihêjin ber destê we çi kar û xebat li ser van dosya tê kirin? Hûn bi çi rengî tev digerin û gelo têkiliyên we bi saziyên navdewletiyên girêdayî mafê jinan re hene? Heya niha girêdayînê me bi ti sazî derv dewletên derve re tune ye. Bes çi ji me tê xwestin li vi derê em rabin ser piyan em çalakiyên xwe li darxin gi ji dixiyoniyê gi meşe gi çi çalakî heye em bikin ber ku dengê me bi alemê gînê alem zanibe em jî li vi derê piştgirî jinê di Efrînê de dikin ber ku em jî jin in. Jin li ku derê astengî dî em jî dibînin. Em giştî jin in, em jî bi dewletên navnetewî re, bi mafê mirovan re em dibên rabin. Yanê hîn jî li piştî vê jin na ka heya nayên kî derba zîndana bîne, we kê şopandî, çend kes di zîndana de hene, çend jin jin yanê di zehmetiya re derbas dibin. Ti kes heya niha yanê ti negotî mafê vê jin na heye. Em jî ji ber wê wek rêxistinê Sara em ti carî vê yekê qebîl nakin. Em ê dengê xwe bilind bikin, bi alemê gînin. Em dibên mila her kes li xwediyê jiniyetiya xwe derkevê. Vê munezemit nav dewletî mila xwediyê jinliqê xwe derkevin. Kanî ka kî derbas cem vê jinina bûye, wed'î vê jinina şopandine. Ma hevna ê niha beyan bînine. Ma her zîndana seg tiji nihîn, bi hezaran zîndana da hene. Belê. Em dibên gerek were şopandin. Werin di zîndana re derbas bin. Kos, îhsan hatine gihîştin destê kesî, kes derbaz ber ku dijmin nelêz lê kes derbaz bê bişopîne, zîndana bişopîne çi zîndana de dibe, Birêz Zeynep ger em li amarên fermî bipirsin, ji xwe em di meha yekê de tenê çend roj ji sala nû bihurîne. Di sala 2024 an de çend sûc li dijî jinan li Efrînê hatine kirin û çend dosya gihiştine ber destê we? Ê kuştinê wek giştî destê me jinik hat kuştin û zarokin jî hatin girtin û jinê de hatine girtin jî yanê hew jî hene bes bi tey ew yanê reqem em bi tev yanê temamî nizanin bes hene pir in bes gihîn sî giştik negihîştin destê me yanê hene her tim tên girtin. Gelek spas Zeyneb Xelîl, berdevka Rêxistina Sara. ya Kantona Efrîn Şehba hûn berebûn bi rêya Skype gelek spas ji bo tevlîbûna we. Spas ji we re jî ser çavan. Spas.